Bi dehan tawan û haletên gendeliyê hevşêwê filmên sînemayî li Duhokê rîdayne, lê caran hikûmet nivistî bûye û caran jî keys bi enqest hatine nivandin. Berpirsê jimêryarî li Rêveberiya Taqîgeha Bînasazî li Duhokê ku li sala 2020 ê xanenişîn bûye û paşan weko xwebexş ser karê xwe berdewam bûye, Bi kojmê du milyar û 800 milyon dînaran gendelî di dahatê hikûmetê de kiriye. Lê ya seyr ew e ev gendeliye bo mawê heşt salan berdewam bûye bêy ku kes bizanît. Kesek bihêt bo mawê 10 sala du milyar û 800 dînara yanî meblexekê gele gele mezin e bibet û ew parêzgeh nezanît ev em fexrê bi xwe dibeyn û têne ser televîzyona û dijî gendelî û xelkekî digirin şên çalakvanekî bigirin sera bê tometê bi binema şeş sala bikene zîndanê be bes gendelekî hosa qîtê evî xelkî hemiyê birî bê şik eve jî bi xwe nînin yanî hindek kesê li pişt van heyn û gendelî jî ne ew e ku ez pareyê tunê bim gendelî ew e Ez dehan kompaniyê îmlaqê her mezin Kurdistanê çêkem. Ez gendelî ew e ez bi hezaran kamîra dan me serca da nazem dahatiyê vê kî veçît. Gendelî ew e dahatiyê herêma Kurdistanê diyar nînin. Her gavek vê gavê jî hikûmeta herêma Kurdistanê biryarekê bide rojnamevan yê azade el dîv dahatê herêma Kurdistanê çî de dîv berpirsa bijît. Kaş kî ve ev pare îne el dîv gendelî bijît. Bar bike gendelî eger not sedê gendelî hebî dixul 10 sedê det. Qutabxana Amed li Duhokê ser bi perwerda Rojhelat ve piştî ku li sala 2018 dubare hatiye avakirin, dest bi ser de hate girtin û qutabxaneka ehlî tê de hate danan. Piştî borîna pênc salan taze avahî bi qutabxana Amed hate vegerandin û taze parêzgarê Duhokê rêwresmên vekinê bi rê vebirin. û piştî qutabxane temam bû avahiyê wê ev qutabxane he biryareka mesir ji perwerda Duhokê biryariş mesir ji parêzgeha Duhokê ev qutabxane hate radestkirin bo bijîn qutabxana Amerîkî ku ev rastî cihê dilgiraniya hemî layena bû. Cihê nexweşî ev bû gelek cara me pisyar dikir ev qutabxane he biryara kê ye wisa diyar bû rêveberiya giştî ku ageh ji vî babetî nebû heger ageh jî hebitin ne da diyare kirin heta wî çirka ku qutabxane maşîtê wê hatiye bilind kirin ser ku ev qutabxana Amerîkî ye. Heta ev qutabxanê bi xwe cihek ava kirî nûke dê ête vala kirin ku bêjin cîlekê vê qutabxanê yê qutabiya li vî cihê he hate belavekirin ser gelek qutabxanê dî û ev qutabiyê te neçar bûn hatin û çûnê pasa bikin. Tirsa me tu wê çendê de ku careka dî ev qutabxane he her bi xelkekî neête radestkirin yan jî qutabiyê me li kertê hikûmî neşnetê ve belkû careka dî bête radestkirin bo cihetekî dî. Li Duhokê bo mawê pênc salan dest bi ser avahiyê qutabxaneka hikûmî de tête girtin bê ku rêgirî lê bihête kirin. Hevdem bo mawê heşt salan gendelî li rêveberiyekê tête kirin bê ku bihête aşkerakirin. Ya ku di vê hawkêşê de nahête dîtin rolê yasayê û çavdêriya hikûmetê ne. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.